Bihayê dînar beramber bi dolarê Amerîkî di mameleyên îro şemê de di bazarên Herêma Kurdistan û Iraqê de bilind bû. Her 100 dolar gihişte 146,500 dînar e. Her wisa li Bûrseya ya Harisiye û Kîfah bihayê 100 dolar li astê 146,000 dînar in mamele pê hat kirin. Demekê de di dawîn mameleyên pêncşemê ya hefteya derbasbûyî de bihayê 100 dolar bi 147,750 dînar in mamele pê dihat kirin. Ev e demekî de ye Parlamentoya Iraqê bi zorîneya dengan madeyê yekê ya projeyasa budceya Iraqê pesend kir ku di birgeya duyê de bihayê dolarekî bi 1300 dînaran wate 100 dolar beramber bi 130,000 dînaran yên Iraqî daneye. Derbarê pesendkirina budcê û karvedanên wê li ser bazar û aboriya Iraqê bi giştî Herêma Kurdistanê bi taybetî mêvanekî me heye ji Duhokê birêz Diktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û şarezaya aborî li gel min e. Ev dema we baş bîtin ez ji dolarî dest pê bikim. Parlamentoyê ew yek pesend kir ku Her bijîn dolarek bi 1300 dînaran wate 100 dolar beramber 130,000 dînaran û ji bo ku di nav bazarê de bi sed û bijîn 1320 da bo her dolarekî bigihîte destê xelkî. Hûn pêşbînî dikin eva ku di niha di budcê de hatiye tesbîtkirin anku sabitkirin bi dê bandora wê anku karîgeriya wê li ser bilindkirina bihayê dînarî dê ya berdewam bît yan jî wekî misekinekî ew kurtxayen dibîtin? Kak Mihemed Rezo silav. Bi rastî bihayê dolarî derêxistina Banka Merkezî û çend xistina roya dolarî heye. Li ser bêjin sekoyê ku Banka Merkezî pê derdixist. Ji ber hindê fakterê serekî yê ku kartêkinê li bihayê dolarî diket çend banka navendî tişêtin şiyan hene. Rast e wekû jimare niho li ji 200 milyona rojane pitir ya tê xiste di bazarî de lê di praktîkê de ev hewalata bara pitir dibin mercên Banka Federalî ya Emerîkî ku mercê dixwe dîkin hemî nakevne dibin bi wî barî de ji ber hindê jî gelek ji van miamilatê diku niho bi nav bi 250 milyon dolar Êxne bazarî de hemî nahekevne di praktîkê de lewma jî kartêkirin ser bahê dolarî heye, bahê dolarî 146 ta 147 e û berev bilindbûn ve bû car berev nizimbûn ve ye. Manayê budceyê hind fakterekê serekî nîne li ser bahayê dolarî ji ber ku xistine roya bahayê dolarî ji layê Banka Navendî ve û wan givaştinên ku Banka Federalî ya Emerîkê li ser bêjin siyaseta nextîne ya Iraqê diketin û bo ji hindê ji ku dolar nehête revandin ji Iraqê û hindek welatên dî ya hindek rêkxirawên dî bi kar neyînin, babetê herê serekî yê kartêkirinê lê dikeve. Eger ne ev babete êkila bibîtin, bihayê dolarî dê hête di bin çila de û dê nêzîkî 36 ya 37 a bîtin û dê nêzîkî bihayê Banka Navendî bîtin ku 132 e. Kewate yanî eva ku niha budcê pesend kirî Em neşên bêjîn nûçeyekî gelekî dilxweşker e ji bo bazarê ji ber ku gelek fakterên dîn hene ku Banka Federalî vê tim bigirîte ber hewa ku bişêtin nirxê bijîn bihayê rasteqînê dînarî bo vegerînîtin. Belê her wextekê Banka Navendî şiya 250 milyon dolara rojane bêxite di bazarê de yê heqîqî yanî ne yê ku Hindek ji van miamila bizivirine ve yan careka dî bo xwedana parê wan ewê dî wa bizivirîte ve wî haletî ez bar dikem bihayê dolarî dê dakevîtin. Dihête zivirite di bin 140 de û heta 130 û tişteka jî ez bar dikem dihêtin. Fakterê serekî yê ku kartêkirinê lê diket ev e. Şiyanê di Banka Merkezî, Banka Navendî bo hindê ku dolarî bixite rû. Baş e ev budceya ku niha bijîn dengdan li ser dihatiye kirin bo sala darayî ya 2023, 24 û 25 e. Eva ku hatiye amadekirin jî wekû binaxeyek ye. Di salên 2024 û 25 de gelek destkariya evan birgeyan nahête kirin. Tenê destkariya hejmara dihête kirin. Hûn pêşbînî dikin ku ev e di salên bê de, bi taybetî li 24 û 25 de qebarê Kurd anînê dê gelek zêdetir ketin ji ber ku ev binaxê ev sala bihatiye danan. Dê bît cudahiyên mezintir hebin digel salên bin. Taybetî bo nimûne nirxê neftê çi bît gorankarî bi ser de bin. Belê kak Mihemed xwe budce qanûna budcê texmîna bo salê dibihêt bo sala 2023, 24 û 25 ê. Bi rastî kadanê di Iraqê werê kiriye ku bo sê sala bîtin ji ber ku tu dibînî heta ku budca salekê dihête pesendkirin çend bigire û vekêş li ser têne kirin û çend siyaset tedexilê dike. Ji ber hindê jî haleteka sihî ye bi rêya min wek ku taybet bo Iraqê. Bo sê sala bîtin ji ber ku da ji vê bigire û vekêşê jê qurtal bibin. Lê mena wê ew nîne ku mîzaniyet xîtamiyet salê li ştî budcê bin. Mîzaniyet xîtamiyet salê dê cuda hêne darêtin û dê hêne ew dî kirin. Faîza wê dê çît bo sala dîv de û kurthênana wê jî dê dîsa ji sala dî de hête pirkirin. Du fakterên serekî kartêkirinê li aborê Iraqê dikin, bihayê petrolê ye ka bi 70 dolarayê hatiye texmînkirin niho. Dibîtin bo sala bihê dibîte biçîta 140 dolara dibît bêrte 20 dolara. Mana wê texmîna sala bihêtin ne wekî texmîna ev sale ye. Ev bihayê dolarî, ev bihayê petrolê çend bilind bît çend niz bît ekser kartêkirinê li ser bihayê dînarî jî diketin. Eger petrol bihayê petrolê bermîla petrolê bi 140 dolara bîtin, mana wê şiyanê di hikmeta Iraqê yan şiyanên Iraqê aboriya Iraqê bo xistina rûya dolarî dê gelek bilind bin, mana wê dê şêtin çi ketin bihayê ema dibêjine se'ri serf ya dînarî beramber dînarî kêm biketin di berjewendiya xelkî de. Lewma jî kêşe here kêşeka mezin nîne ku bo sê sala ye. Çimkî ti muazenê de tişê ti çareser biket û siyasetê di xwe yê ti aborî û yanî siyasetê di xwe yê ti darayî û yê di nextîneyî tişê di kar bînîtin bo pirkirina çi kurthênan bî çi zêdekirin bî yan ku faîz bîtin. Baş e, li gorî ev budca ku hatiye amadekirin û niha serê du rojan e bêjin made bi madê dibin têne pesendkirin. Te amaje bi du tişta kir. Yek ji wan bîtin ku bihayê petrolê an ku yê neftê bilind bûyî tu bibîte 140 dolar, di wî demê de ev e di qazancê an ku di mesleheta hikûmeta ya Iraqê de dibît. Egerê hindê ku nirxê petrolê bête di bin 70 dolaran ku we daniye yanî bête 65 û 60 û xwartir, di wî demî de ev budca ku hatiye danan dê rastî çi bête yanî dê çi pirsgirêk û kêşeya bo hikûmeta Iraqê çêketin? Yanî ji ber ku yanî pêşbînî em pêşbînî dikin ku girîngî sekter an ku dahatên neftî jî dabîtin ser çawa xwe zêde kiribin. Kak Mihemed, eger bihayê petrolê dakeft di bo nimûne bêjin hate 20 dolara, di wî haletî de pirkirina kurthênana budcê dê gelek bo Iraqê bi zehmet bîtin. Wî haletî de dê çi ketin? Dê Penayê bete wekî qonaxê çoyî penayê bete se'ri serf dê guherîtin weko siyaseteka nextîneyî dê çi ketin dê bihayê dînarî beramber dolarî dê pitir bilind biketin şîna sed dolara 132 hezar dînar bo pê bên dê bihayê bilind ketê diketa 100 dolar bo 170 hezar mi girtî an bo 200 hezar an bo 250 hezar. Bi siyasetê xwe nextîneyî bi rêka se'ri serf yan ku dînar beramber dolarî û tehekim ji ku sîstemê Iraqê li ser çîtin Banka Navendî sîstemekê sabit e. Kontroliya di bin ewîdiya Banka Navendî de, di bin kontrola Banka Navendî de şêtin tehekimê tê de biketin. Di wî haletî de şêtin bihayê dînarî beramber dolarî bişkênîtin û hemca wî pareyê pêtivî bo îdarekirina dewletê, bo peydakirina budceyê, bo muça tişêtin peyda bikin bi rêka siyasetên nextîneyî ew jî ku bi rêka se'ri serf bilind biketin. Me dît wextê dema Iraq neçar bûyî neşkayî muçan bidetin qonaxekê de bihayê petrol bihayê dolarî 122 kire 146. Bes wextê şiyanê wê zêde bûyîn di bazarê de çû 147 û çû 170 û tişteka şiyanê darayiyê hikmetê zêde bûn yê banka navendî zêde bûn careka dî îna xwarê. Ji ber hindê weko bêjîn kontrolekî lepê banka navendî de heye rêka siyasetên nextîneyî bi taybet û taybet jî se'r serf ya dînarî beramber ew diyê tişêtin kêşeyên xwe yê aborî peyda bikin. Cihê daxê me li Herêma Kurdistanê gelek cem vê sehbetê dikeyn. Li Herêma Kurdistanê ji ber ku neşên siyasetên nextîneyî ne dilepê wê dane û siyasetên darayî jî ne dilepê wê dane, neşêne çi cara çareseya kêşeya pirêka siyasetên xwe yên aborî birêve bibin. Birêz Doktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û şerezê aborî ji Duhokê, spas bo şiroveyên hewe hûn gilil me gil bûn.